Rejima Sûrî du name ji bo emîndariya giştiyê Netewên Yekgirtî û Serokê Encûmena Ewlehiya Navdewletî re şand. Têde daxwaz sizadana hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê li Sûrî û Iraqê. Li gorî zanyariyê hatine bidestxistin ku rejima Sûrî hevpeymaniya navdewletî tometbar kiriye. Bi kuştina bi dihan sivîl li parêzgeha Dêra Zorê di êrişa xwe ya dawî de. Di her du nameyan de hatiye ku ev komkujiya ku hevpeymaniya navdewletî pê rabûye, nîşana wê yekê dide ku ew welat tu giringî nadin yasayên navdewletî û mirovayetî û diyar dibe ku ew welat tu rêjê li jiyana sivîlan û mafê mirovan nagirin. Her wiha eşkere kirin ku ev êrişên dawî li Dêra Zorê tekez dike ji cîhanê bi giştî re ku armanca Amerîka ji encamdana van operasyona ne şerê terorê ye, yê li kuştina xelkê Sûriye. Beriya niha jî Ajansa Sana ya rejima Sûrî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê tometbar kirbû. Bi kuştina 62 sivîlan û birîndarkirina bi dehên din di êrişekî hevpeymanî de li ser gundên Sûsa û Bûbedran li gundewarê Dêra Zorê. Ji destpêka şerê Daişê li Sûriye û hevpeymaniya navborî, êrişên asmanî li ser navendên Daişê pêk tîne û alîkariya hevpeymaniya navdewletî bi dihan bajar û bajarokên Sûrî ji Daişê rizgar bûn. Ev êrişên hevpeymanî li ser Daişê tên hevdemê ku rejima Sûrî bi sedan êrişên asmanî û bijayî li ser xelkên sivîl pêk anî ku gelek caran ji çekên kîmawî jî bikar anî ku di encam de bi dihan hezar welatiyên Sûrî yên sivîl bûne qurbaniya êrişên rejima Sûrî û hêzên Rûsî li Sûriyê.